Roja we xêr ve gelî temeşvanê hêja, guhdarvanê delal. Ez we hemiya silav dikim bi dil û can. Îro dîsa pirseke me ye balkêş û girîng heye. Ez bahar im hûn ê jî bixwazin behsa wê pirsê zanivin. Ez ê îro dereqa vîdyokî de xeber dim. Wê vîdyoyê de behsa Meyrema dayika Îsa Mesî tê kirinê, yekî jî Xatûna Ferxan. Lê xeberdana min gelî temeşvanê hêja naçe ser wê pirsê, wekî şirovekar şirove dike, wekî Meyrema dayika Îsa Mesî û Xatûna Ferxan yek nînin. Xeberdana min ser ûra nîne. Xeberdana min ser sebeqa qewl e û ez ê we re şirove bikim wekî nava wî qewlî de çi tiştê ne rast hene. Gelî temeşvanê hêja. Lê ya berî ewil ez dixwazim wekî em vîdeoyê tevhev tamaşe kin, paşê ez ê xeberdana xwe dest pê kim ser vê vîdeoyê. We re bidime kifşê çi tiştê ne rast heye nava sebeqa qewl de. Niha em temaşe kin. Em ê îro xever din ji Xatûna Ferxan û Meyremê. Roja îro gele êzdî nezanbûna xwe divêjin wekî Xatûna Ferxan û Meyrem yek in. Pê re jî sifetê Meyremê tev zarê wê malê xwe de datînin û xwe re ça ziyaret hesab dikin. Vê vîdeoyê de em ê bi qewl îzbat kin çika Xatûna Ferxan û Meyrem kê ne yan farqiya wan çi ye. Em ê xever din ewil ji Xatûna Ferxan. Sebeq ji qewlê Melek Ferxedîn kerem dike û dibêje, Îznî Şîxadî. Rojekî Lalişê, Erefeta Gujegujê, Melek Ferxedîn halekî xweş e. Rojekî nedîn e, mêr diçûn xezînê, bona xatirê bavê Stî Xatûnê. Ji şirovekirina van sebeqa hate îzbatkirinê wekî Xatûna Ferxan ev stiya mala Melek Ferxedîn e. Erî bengzemîş nebe yanî qîza Melek Ferxedîn e. Stî ev tê hesavê ça qîz, qîza Melek Ferxedîn. Melek Ferxedîn jî ji heft melekê Xwedê yek e. Bona meleka navê bav tê ser, ev tê hesava wekî Xatûna Ferxa ji surra Melek Ferxedîn e. Lema jî em dibêjin stiya mala Melek Ferxedîn. Çima dibêjin stî? Çimkî ev ji surra Meleka ye. Mesele wexta zarek ji dê û bava çêdibe em dibêjin bende. Lê wexta Melek ji surra xwe diher dike ev tê hesavê milyeket. Gelî temeşvanê hêja we gudar kir, divêje çaxî ij sirra Meleka. Melek tê afirandinê, ew dive milyaket. Di vê çaxî ij sirra Melek Ferxedîn Xatûna Ferxa hate afirandinê bû milyaket. Eva şaşîke lape mezin e, wekî ev şirovekar şirove dike û sebeqa qewl de ev tişt hatiye gotinê. Tiştekî şaş Şaş e û şaşîke mezin. Ya pêşiyê ez bêjim, gelî temeşvanê hêja, firqiya melek û milyaket çi ye? Melek pê zimanê erebî tê gotinê, dîsa behsa milyaket divêje. Lê pê zar avayê erebî ye. Ewna dibêjin melek, horî melek. Lê em kurmanc Pê zimanê dayîkê em divêjin milyaket. Firqiya wî tiştî tine, tenê firqiya wî nava zimên da ye. Milyaket pê zimanê me ye, melek, horî melek pê zimanê erebî ye. Lê vira pirsekî mayîn jî pêşda tê gelî temeşvanê hêja. Divê gune ye wekî Merî sûretekî çêke bona meleka û hebandinê bike. Hûn ê gudar kin nava vîdeoyê de wê piştî xeberdana min ez wekî vîdeo bidime ser hûn ê gudar kin wekî wira de divêje gune ye sava sûret çêkirinê. Lê vira pirs pêşda tê wekî hûn ûra sava sûret çêkirinê gune hesav dikin. Lê pirsa lapî giran e, mezin, gunê lapî mezin wekî hûn hindava milyaketa de dikin, nadine kifşê û nadine xuyakirinê. Gunî guneyê lapî mezin wekî hûn nava. Navbera milyaketa de, nava milyaketa de we nêr û mê çêkiriye. Ya berî ewil ez dixwazim we re şirove bikim gelî temeşvanê hêja wekî hûn hê baş, hê çêtir hûn şirovekirina min hê zelal hûn fehm bikin. Ya berî ewil ez we re bêjim wekî hûn zanivin. Nava milyaketa de nêr û mê tine gelî temeşvanê hêja. Nava ezmana de mêrtî, jintî, qîz, kur tine. Mê û nêr tine gelî temeşvanê hêja. Sava çi wê yekê dibêjim? Milyaket çaxî hatine afirandinê ji aliyê Xwedê de bona ezmana, sûretekî mayîn va Xwedê ew afirandin. Na wan de mêrtî jintî tine, çimkî ser milyaketa qalb tine, qalbê xûn û goşt tine, bedena bedena xûn û goşt tine ser milyaketa. Lê nêr û mê wekî Xwedê çêkir ser dinyayê, bona însanetiyê çêkir û bona heywana çêkir. Sava çi çêkir? Nêr û mê. Wekî berhev zêde vin. Nêr û mê sava vê dinyayê bûye. Mêrtî, jintî, qîz, kur sava vê dinyayê bûye. Nêr û mê sava heywên bûye, wekî heywan berhev zêde ve. Gelî temeşvanê hêja. Lê hûn divînin wekî nava sebeqa qewl de tê gotinê bona Xatûna Ferxan wekî ew qîza Melek Ferxedîn e. Ça dive wekî qîza Melek Ferxedîn heve, qîza melekekî heve. Qîza milyaketa tine. Ez ê dîsa dubare kim, wekî zanivin. Yê sebeqa ilma divêjin, yê sebeqa qewla divêjin, bira rind yekê gotinê xwe rind ene nekin, wekî çi tîne ziman û divêjin. Gelî temeşvanê hêja, ez dîsa dubare dikim, wekî nava milyaketa de nêr û mê tine ne. Çaxê em divînin wekî nêr û mê tine ne, tê ser wê hesavê wekî xatûna Ferxan tine. Çimkî xatûna Ferxan tê ser hesavê mêtiyê, ser hesavê hesava kulfeta. Ev yeka derew e, tine. Nêr û mê tine nava milyaketa de. Herkî merîk wekî bihar nake û dixwaze wekî ez evê îzbat kim, ez dîsa dikarim pê vîdyokî wekî dîsa kulfeteke êzdî xaxa pê devê xwe divêje wekî nava milyaketa de nêr û mê tine. Ez wê vîdyoyê jî dikarim îzbatî daynim yê bahar nake, sava ne bahar a, ez daynim ewna dîsa tamaşe kin û binêrin. Lê em bên ser pirsa mayîn gelî temeşvanê hêja bona dereqa Meyremê ez ê niha vîdyoyê bidime ser hûn ê beşa du da bivînin xaxa dereqa Meyremê da xever dide û ez ê sava Meyremê jî we re hene tişt şirove bikin wekî hûn zanivin dereqa Meyremê de. Lê niha temeşvanê hêja em vîdyoyê tamaşe kin tev hev. Paşê ez ê xeverdana xwe dest pê kim. Ji bo wê yekê jî Xatûna Ferxan heye mileket. Mileket evna nemirî ne û berî benda hatine vê dinê. Ew hene ça sor. Dînê Şerfedîn de îzin tine meleka, mileketa û her xasekî Xwedê şiklê wan çêkin. Çimkî xasê Xwedê gelek ras û rengê wan hene. Û wexta ew nazilî ser erda dibin, ewna ji hezara kirasekî de xwe eyan dikin. Lê sûretê wan ê heq tu bende nedîtiye. Niga em xeber din ji diya Îsa pêxember Meyrem. Çi dikeve bona Meyremê, qewlê qelendera kerem dike û dibêje, Sobeta Îsa kurê Meyrem e. Ya Tawusî Melek te kir kerem e. Îsa kurek çêbû, bê bavî Meyrem dê bû. Ezê min ez kêm tu temam. Gelî temeşvanê hêja we sebeqa wê vî qewlî jî we gudar kir, divê Tawusî Melek kerem kir wekî Îsa Mesîh bû. Ev tiştekî derew e. Derewê ser derewa rane, wekî hindava Îsa Mesî de dikin. Tiştê sa tune. Îsa Mesî pê xwestina Xwedê bûye û pê nûra Xwedê xuliqiye. Ça dikare milyaketek yekê bixuliqîne, wekî xwe xwe hatiye xuliqandinê? Ji nûra Xwedê, ew jî ji nûra Xwedê bixulqîne. Ça dikare? Ça sa tê hesab? Xwedê haş pê tune, Tawusî Melek jî Îsayê nûra xuliqandiye. Vî sûret, vî cureyê têyî de hesabê. Lê min re gele ferz e, ferz dike ça dive ev Şirovekar û ilmdar vê yekê tînin ziman û divêjin û yekê nafikirin ser wî meselî, ser wê pirsê nafikirin gelo tişt êsa dive? Gelo em tînine ziman xever din ev tişta barê nava bahariyê de diqewime yan na? Eva jî dereweke hindava Îsa Mesî de dikin. Ya berî ewil Îsa Mesî çi ra hate ser vê dinyayê? Hatina Îsayê nûra çîk bû ser vê dinyayê wekî Xwedê lê xuliqand û şand. Şande ser vê dinyayê û xaxa ji Meyremê bû. Çîk bû meniya wê? Meniya hatina Îsa Mesî bona gunê temamiya benda bû. Xaxa hat xaç bû, gunê temamiya benda hilda ser xa, wekî efû bûn heve sava însên, tobekirin heve. Kê berva Îsa Mesî bê û tobe ke, wekî bikarive rihê xa xilas ke pê Îsa Mesî. Îsa Mesî pê xastina Tawusî Melek nebûye. Eva derewê ser derewa rane. Lê ez vira dixwazim hê dubare kim bêjim wekî eva tişta jî nava sebek sebeqa qewl de hatiye gotinê, eva jî miqabilî Îsayê Nûra hatiye gotinê. Bira her kes zanibe ew her kesê wekî vê sebeqa Ilmî ya qewl wê bêje bira zanbe wekî gune dike hindava Îsa Mesî da. Xaxa miqabilî Îsa Mesî radibe. Lê niha gelî temeşvanê hêja ez dixwazim em herin ser pirsê mayîn wekî nava vîdeoyê de tê gotinê û şirovekirinê. Em vîdeoyê dîsa gudar kin, tamaşe kin, paşê dîsa ez ê temam kim xeberdana xwe ser vê vîdeoyê. Niha em tamaşe kin. Ji şirovekirina vê sebeqê hate îzbatkirinê wekî Meyrem diya Îsa pêxember bûye. Îsa pêxember jî ev devedevî 2000 sal pêş de bûye. Wekî sane Meyrem jî ça diya Îsa pêxember ew jî wan sala ji dê û bavê xwe ça bende çêbûye. Xêmştirî wê yekê dîrokzane dibêjin wekî Meyrem ji dê û bava bûye. Navê bavê wê Yoakîm û navê diya wê Ana. Ji vir hate îzbatkirinê, wexta yek ji dê û bava dive, ev tê hesabê bende. Gelî temeşvanê hêja we gudar kir. Rastî jî Meyrem ji dê û bava bûye. Rastî jî Meyrem ne xatûna Ferxa ye. Lê ez vira hê tiştekî hê balkêş û kûrayê de we re şirove bikim wekî hûn zanibin dereqa Meyremê de, dayika Îsa Mesî. Ya berî ewil ez dixwazim we re bêjim wekî nava kitêba pîroz de, nava vê kitêbê de dereqa Meyremê tenê lêkiriye wekî Îsa Mesî ji Meyremê bûye. Lê bona hebandina Meyremê nava kitêba pîroz de tune. Gelî temeşvanê hêja, diqeme gele kes hêrsa wan rave, gele merî hêrsa wan rave bêje ça dive wekî tune em nava dêrê de divînin wekî şiklê dayika Îsa Mesîh heye şiklê Meyremê û hebandinê dikin. Ez we re bêjim temeşvanê hêja, hebandina Meyremê dêra katolîk Pêşdaanîtiya kiriye nava hebandina Îsa Mesî de. Lê nava Kitêba Pîroz de Îsa Mesî tu caran negotiye kî hebandinê dayika min re bikin, sava dayika min. Hebandinê bikin. Çimkî Meyrema dayika Îsa Mesîh ji nûra Xadê nebûye. Gelî temeşvanê hêja. Gelek wê hêrs kevin çimkî ewna hebandinê Meyremê re jî dikin, dayika Îsa Mesîh re. Lê min xwest wekî hûn zanibin, pê bihesin, wekî hebandina dereqa Dayika Îsa Mesîh ne rast e. Ew dêra Katolîk kiriye nava hebandina Îsa Mesîh de. Lê çi dimîne bona Xatûna Ferxa, Xatûna Ferxa tine, Xatûna Ferxan tine. Sava çi tine? Çimkî dikeve ser hesavê nêr û mê. Û min we re şirove kir jî nava vîdeoyê de wekî nêr û mê tine nava milyaketa de. Ew ilmdarê wekî kirine nava ilma de nava sebeqa qewl de kirine nêr û mê, wana şaşîke lape mezin kiriye hindava Xwadê de. Sava çi şaşîke mezin kirine hindava Xwadê de çimkî Xwadê wî cureyê milyaket Ne xuliqandiye. Xwedê milyaketa sa çênekiriye. Lê ev ilmdar rabûne ber xebera Xwedê. Miqabilî Xwedê tişta xwe ra gorî dilê xwe çêkirine û gotine. Isa jî nava dînê Îslamê de ye, gelî temeşvanê hêja, wekî kurmancê me zanivin. Behsa horiya dikin. Wekî divê kesek merîk wekî tiştê baş bike, çaxî çû hizûra Xwedê wê Xwedê horiya bide wan. Eva jî ji felsefa dînê Îslamê ye û derewekî mezin e. Dîsa hindava Xwedê de gotinê Xwedê de hatiye kirinê. Xwedê milyaket nêr û mê çênekirine û gelî temeşvanê hêja hûn jî vê tiştî zanivin. Wekî behsa horiya divêjin ew derew e, behsa xatûna Ferxan tê kirinê ew jî derew e, tine, ew herdêk tine ne çimkî diçe ser hesavê mêtiyê, ser kulfetê ew jî derew e, tine, gelî temeşvanê hêja. Lê çi dimîne dereqa Meyremê de, Meyrem dîsa ez diweklînim dibêjim nava hebandina Îsa Mesî de dereqa Meyremê tu tişt nehatiye nivîsarê ne jî Îsa Mesî gotiye hûn dayika min bihebînin. Ev hebandin wekî dereqa Meyremê de dikin dayika Îsa Mesî de ez dibêjim wekî gune ye nekin. Lê çi dimîne sava rexnekirinê û lomakirinê gelî temeşvanê hêja ez bêjim ew jî karê we ye. Lê min xwest pê vê weşana xwe, pê vê programa xwe û pê vîdeoya xwe we re gelek tişta şirove bikim, gelek behsa gelek tişta hûn zanivin. Wekî neyne xapandinê. Lê çi dimîne rexnekirin, loma lomekirin ew jî îda karê we ye. Ez we re dixwazim sihet qewatê gelî temeşvanê hêja, we re dixwazim edla ya Xadê heta weşaneke dinê, heta vîdeoke nû wekî ez ê hazir kim sava we. Bimînin xêr û xweşiyê de, nava edla ya Xadê de.